Belê bîneran ya ku rewşa vê deverê ku herdem aloz e lê li ber karesatan vedibe ha ev pirseye ku niha heye. Îran û Îsraîl du welatên zilhêzên serbaziyên Rojhilata Navîn in. Hemî deman zortirîn bûdcê wan, zortirîn îtîmadan ser pêşdebirina bêguman karînên xwe yên serbazî û teknolojiya serbazî ne. Êdî Emrîka piştevaniya Îsraîlê dike, Îran jî yekî şan welatan e gelek îtîmadê li ser xwe dike, çekên baş dirust kirine. Gelo muhtemel e bipeqînin? Lîwa Sebah Salih Dûskî nûnerê berê yê Iraqê li NATO şehrezayê serbaziyê li Bexdad gel me ye. Cenabê Lîwa dema te baş be. Êdî vê carê em ê behsê pêşhateke metirsîdar a herêmî bikeyn. Bi dîtina te, weke tu rewşê dişopînî, gelo fiilen muhtemel e Îran bipeqînît, weke Biden dibêjî di çend demijmêrên dahatî de? Eger bipeqînî dê çi çêbît? Sopas birêz rastî cejna cejna hemû pîroz bît û cejna miletê me hemiya pîroz bît û serkeftî bû hemî rastî heke mirov berê xwe bidetê cawaziya fursa gel ereba û gel turka cawaziyeka geleka mezin hayş mêjûyê hemiyê de siyaseta fursa gelek ya cawaza gel gel ereba û turka ye. Fe ya Farisa gelek sebra hey gel dujminê xwe. Bes di vî wextî de wextê dibêjin em dê moşek me dê em yanî dê şerê keyn xilalê va du roja de an va sê roja de rastî wext kengî ye û li kîrê ye. Yanî ev geleka zehmet e. Gelek qenatê yê erebî yê ecnebî heta nûke kesê negotiye li kîrê ye û kîş wext e. Bes ekîd Îran dê wê ketin ewa got yanî dê tola xwe veketin. Bes Belê cenabê lê tu zanî jî ki Îran û Îsraîl bi dehan sala dijminên teqlîdiyên hevdû ne li deverê. Bi awayekî wekalet be şerê hevdû dikin, li hevdû dikujin. Lê Îsraîl zêdetir bi awayekî rastewxwe zanayên etomiyên Îranê li Tehran dike amanc. Li Lubnan dike amanc berpirsên serbazî, heta li Sûriyê jî dike amanc. Kewata gelo weke te gotî sebra farisan gelek e. Lê eger biteqînin dê wisa be. Vê carê dîtina te êdî ev sebra nema? Wê berkeftin hebe? Belê. Belê. Em dê em dê hesab bikin heke Îranê weke nûke Erê, erê. Murşidê Îranê, qiyadêt Îranê yê xwe hazir dikin dê darba xwe kengî danin. Bes heke wekîr li kîrê ye. Yanî dû reya min eno Îran na berê xwe de te wekî yanî berê meselen Seddamî çawa meselen Tel Ebîb îhtîmalê hey erdekî wesa biketin bi erebî dibêjinê erdekî yanî yê zeîf bît û gelekî muhîm bîtin. Yanî em dibêjin mesela Cûlan an Xezze an yanî konsuliyeka Îsraîlî li dewleteka erebî an ya Efrîqiya an sefînek. Heke wekir reddê ciya çi ye, reddê Îsraîl çi ye? Rastî qiyada Îsraîl jî ew jî xwe hazir dikin. Wa pênc şeş hedefê teyne li Îranê. Ew hedefin ev ê çekê otonomî. Fe ev şere heke bêtin îhtîmal e bijnê fiil û reddil fiil. Îran dê tiştekî besît ketin, Îsraîl jî dê tiştekî wisa ketin. Bes tesîra wê dê gelek mezin bîtin Belê, ser. belê cenabê Lîwa, Îranê hemî gavan dibêje em ê Îsraîlê li ser nexşey mesih kên dê jê bin. Dirûşmeke li Îranê bi taybetî li serdemê Şoreşa Îslamî ya Îranê salên heştên heta niha meg ber Amerîka, meg ber Îsraîl wata mirin bû Îsraîlê. Gelo fiilen wek ku tu dibêjî dê bersiva Îranê wisa ya bi sanahî bît tiştekî besît bît ku niha Îsraîl jî berheviyan diket ku li welatê xwe bersivê bidet? Belê. Min qenaeta hey tiştekî wesa mezin nîne ku pişên Îsraîlê yanî wextê rejîma berê wextê gotî ez dê Tel Ebîb bikim ax ev îmkaniyetê wesa min bawer heye nînin. Bes îmkaniyetê heyn eno drona û saroxa çiku me daye wa digehte 2000 kîlometre îhtîmale heke seda pavên îhtîmale dehek bigehine hedefê xwe. Bes ne wesa ye hinda mezin e ku bîte şerekî cîhanî yê mezin û tesîr li yanî li menteqê biket. Îhtîmal e darbeka wesa li Colan bidin an li Xezze bidin an li sefînekê bidin di behrê de. Belê, lê Joe Biden dibêje em bi destekî asanîn wê Îsraîlê parêzîn. Keştiyên balafirhilgirên Amerîka ber bi avên deverê tên. Kewata eger tişteke wisa çêbû ji ber ku Biden dibêje dê teqînî. Biden digot Rûsyê jî dê teqînî bo Ukrayna. Kesê tewaqa nekir lê xirab teqand heta vê gavê jî derencamên wî şerî bû li ser hemû cîhanê hene. Kewata eger êdî Îranê teqand êdî bi dîtina te tedaxulatên welatên herêmî û nêvdewletî dê çi bît gelo? Bo nimûna Trump dibêjî dibît ev e şerê destpêka şerê cîhaniyê sêyê bît. Yani ev raya reisê dewleteka mezin e wekî Emrîka û reis ya siyaseta dibez du rayê min du rayê min enu herba siyê gelek geleka zehmet e vî wextî bête kirin mesela ekonomî tu bere xwe de wez'ê Şerekî besît li rexê Yemen û Xezze dinya çilê hat. Fe dê çawa heke bîte şerekî mezin. Gelek gelek bi kêşît îhtîmala îsbûekê bi kêştin Îran ya museytera ser ser behrê çekê hey her wesa red fi'lê Îsraîl min bawer he dê pitir Tesîra xwe li Îranê hebîtin. Fe Îran ne hinda xeşîm e. Mecalî wesa bidetê pênc mefail, pênc menteqeyê ten xwe ji Esfehan heta Qum heta Tehran bo çekê Îsraîl geleka sanahiye bigeh teva erda û û peqînîtin. Tesîra wê li Îranê ez min bawer heye pitir e ji tesîra çend saroxê Îranê bigehne. Belê, Cenabê Lîwa tu zanî jî ke Îsraîl ji aliyê Amerîka ve bi berdewamî tête palpiştî kirin. Balafirên F-35 hene ku tewazina hêza asmanî li deverê diguhere. Ji aliyê teknolojiya serbazî ve Îsraîl gelek welatekî bihêztirîn welatê deverê tê hesibandin. Lê Îranê jî bêguman çekên gelekên baş hene. Kewate eger ev çeke bipeqin gelo wê rewşa vê deverê berevkî ve biçîte ve bi xwe jî îhtîmalek nîne ku fêlen şerê cîhaniyê sêyê dirûst bît an şereke herêmî Zorê metirsîdar dirust bît ke hevpa wekî salên şerê Îran Îraqê jî nebît, xirabtir bît. Belê. Belxedê ev nazariyet berê ye elaqatê duwelî ye. Yani digot heke şerek li navbeyna du dewleta çêbîtin, îhtîmale tesîrê rexê xwe neketin. Yani wekî herba Iraqê û Îranê ez min bar nebû yani çi tesîr li Îran Tirka kirin an li Xelîcî kirin tesîrek hebû ya sanayê bes di vî wextê nûke de Sibahê bîte şerekê wesa bes ev her sê derya yê Babil Mendem yê Madiq Hurmuz ev e tesîrê dil cîhanê hemiyê kin ne bes li dewletên erebî îhtîmal li Efrîqiye biket îhtîmal li Ewropa biket îhtîmal li Emrîka Cinûbiye biketin fe min bawer heye eno herba siyê gelek geleka bi zehmet e Bes îhtîmale bi kêştin isbuekî red fiil û red fiil yanî dê hindek saroxa havên erde İsraîl jî dê çekê xwe ceribînî çiku heta nû ke kes nizanît bizabit Îranê çi heye wekî kes nizanît Koriya Cinûbiye çi heye ev ev muşkileka mezin e fe îhtîmal ev jî tecrubeke her du Îran û İsraîl berê xwe bidenê ka eva çi heye û eva çi heye. Belê kewata eger em behsê Iraqê bikin di çarçovê bereya miqaweme de bêguman Iraqê jî yekî bû rewşa li Xeze. Ev hemû dibê derencamên ew rewşa li Xeze bin û derencamên ev fevrikên ku li deverê hebin. Kewata welatên herêmî wekû Iraq, wekû Sûriye ku niha milîşyatên Îranî dest bi tevgerê kirine cihên xwe digorin. Hetkî em behsê Lubnanê bikeyin, Yemenê bikeyin, welatên din bikeyin. Ev welate dê çi bi serê wan hêteke şerekê wisa çêbî? Belê. Rastî quweta quweta Îranê 50 sedê îtîmada wê ser dibijnê ew destê wê ew ê va dewlet e. Û rastî Îran serkeft bi vê bi vê siyasetê. Cemaeta xwe yê li Iraqê, yê li Yemen, yê li Sûriye, yê li Lubnan yani heta hindek dewletê di Efrîqiyê Mîlîşyatê di xutbetê wê re ev e rastî siyaseteke Îran gelek gelek nacih bû ya şerî dikete bi va û geleka zehmet e bo Emrîka û bo Îsraîl ku bişêtin mualaca va mîlîşya biket. Yanî wekî cenabê te gotî El Bû Kemal, Dêr û Zûr, li Cinûb Lubnan, li rexê me, rexê ser hidûdê me yê Sûriye yanî mecmûe de ya zehmet e bo dewleteke wekî Îsraîl, wekî Emrîka Çîtin va hemiya mualece biket. Sanahî tire bû eno tayaret xwe wekî te gotî F 35 an qasivêt xwe firê kete mefailekê li Îranê li Qom qesif ket geleka sanahî tire mualeca her 20 nefera li erdekî biketin. Belê, Lîwa Sabah Salih Dûskî, nûnerê berê Iraqê li NATO, hevdem şarezayê serbazî li Bexda vê carê digel me bû. Gelê spas cenabê Lîwa.